Çîroka evîna Hefsê Xanim û Genc Xelîl, birîn û êş û dilsojiya hezaran salan ya civaka Kurd. Paytexta dilan û hêlîna evîndaran, mezintirîn bajarê Kurdistanê Diyarbekir. Beriya mîladê 1300 î bi navê Amîd dihate naskirin. Piştre bi navê Amed, Ameda Reş, Diyarbekir û wekî Diyarbekir hate guhertin. Ji demên kevin û qedîm ve her û her bûye navenda çand û siyaseta Kurdan. Ameda Rengîn bi destan û çîrokên xwe yên dilsoj, tijî û navdar e. Yek ji van çîrokan jî ya Genc Xelîl û Hefsê Xanim e. Li nava kuçe û kolanan birc û kelehên Amedê çîroka Genc Xelîl veşartiye. Çîroka Genc Xelîl zêde li nava Kurdistanê nehatibe belavkirin jî lê bi riya dengbêjên Kurdistanê hatiye ziman. Tê gotin Genc Xelîl serbazekî di nava artêşa Osmaniyan de ye. Diçe seferê û tevlî nava qadên şer û artêşa Osmanî dibe. Gava mirov guhdarî çîroka Genc Xelîl dike, gelekî êş û dilsojiya ku gelê Kurd ji destê dagirkeran kişandiye tê bala mirov. Ku dagirkeran bi sedan gencên Kurdan dibirin eskeriya îjbarî û cebhên şer. Gelek gencên Kurdan li Yemen, Çanakkale û di dîroka serdema herî nêz de li Qubrusê hatine kuştin. Hefsê Xanim bi xwe çîroka evîna xwe û pismamê xwe Genc Xelîl vedibêje. Ev jî cudabûna çîrokê ji çîrok û destanên din ên evîndariyê yên Kurdan çêdike. Bircên qedîm, kevirên reşên Diyarbekir şahîdê vê çîrokê. Ji xumamiya sedsalên dûr, hawara Hefsê Xanim tîne û wekî bayekî hênik li nava deşt û çiyayên Kurdistanê belav dike. Genc Xelîl û Hefsê Xanim pismam û dotmamê hev in. Tê gotin ku Hefsê Xanim pismamê xwe Genc Xelîl di xewna xwe de dibîne û ew aşiqî hev dibin. Wê demê waliyekî heye û dixwaze herêmên derdora xwe bixe bin destê xwe û hukmê xwe fereh bike. Lê li qehreman û lehengan digere bo pêşengiya vî şerî bikin. Wezîr û şêwirmendê wî jê re dibêjin, Xortekî Kurda heye navê wî Genc Xelîl e û ew leheng û mêrxazek e. Heger tu wî peyda bikî û karibî qaneh bikî da ku têkeve bin ferman û emrê te, tu yê bikaribî bigihîje meqseda xwe. Walî ferman dide û dibêje. Biçin li Genc Xelîl bigerin, bibînin û bînin. Şêwirmend û efser bi emrê waliyê xwe dikevin tevgerê û derdikevin gera li Genc Xelîl. Heft roj û heft şevan li Genc Xelîl digerin. Herî dawî li Diyarbekir li Amedê dibînin. Şêwirmendê walî xwe bi Genc Xelîl dide nasîn û dibêje. Walî ez şandim, ew te dixwaze. Hewceya wî bi te heye. Genc Xelîl li hespê xwe siwar dibe û li gel şêwirmend û efseran û berê xwe didin cem walî. Dema digihêjin cihê walî, silavê didin û walî jê re mexsed û daxwazên ku ji bo wê gazî Genc Xelîl kiriye, dibêje. Genc Xelîl, tu mêrxwazekî û daxwaz û metleba min jî ji te ew e ku tu bibî serefserê artêşa min. Daxwaz û metlebên te jî çi dibin bila bin, ez hazir im ku pêk bînim û tişta tu bixwazî ez amade me bi cih bînim. Genc Xelîl ji walî re dibêje, Keça apê min heye û apê min paşa ye. Ger tu dotmama min ji min re bixwazî ez ê jî daxwazên te qebûl bikim û bibim siwariyekî artêşa te. Walî dibêje, Baş e, ev daxwaza te hêsan e. Walî gazî apê Genc Xelîl dike û daxwaza keça wî ji bo Genc Xelîl dike. Ê walî ye kî dikare jê re bibêje na. Ger ku tiştekî bixwaze ew ê kî li pêşiyê bisekine û Hefsê Xanim ji Genc Xelîl re dixwaze. Hazirtiya dawetê dikin, heft roj û heft şevan dawetê çêdikin û dizewicin. Genc Xelîl û dotmama xwe sê rojan li gel hev dimînin û Genc Xelîl xatir dixwaze û wekî ku soz dabû walî, berê xwe dide sefera şer. Demekî baş derbas dibe, Genc Xelîl gelek bajaran fetih dike. Genc Xelîl di qada cengê de qehremaniyekî pir mezin nîşan dide û di şerekî de birîndar dibe. Piştî birîndar dibe nikare şer bike, naxwaze vegere jî. Roj diçin, şev derbas dibin, dilê Hefsê Xanim li gel pismamê wê Genc Xelîl e. Gelek kes ji sefera şer vedigerin memleketê xwe, cih û warê xwe, lê Genc Xelîl yê ku Hefsê Xanim çav li rê ye ne di nava wan de ye. Hefsê Xanim derdikeve pêşiya seferciyan. Li bendê dimîne ji seferciyan pirsa pismamê xwe dike. Sefercî jê dipirsin pismamê te yekî çawa ye? Hefsê dibêje, Pismamê min bejin zirav e. Siwarê hespekî boz enî belek bi deqaye fetha heft bajaran li ser desta ye. Lê belê pirsa Hefsê Xanim bê bersiv dimîne, bersiva wê nayê dayîn. Mêjî ne zêr be, bejin tev de zêr be çi ye? Keça Kurd ya bi esil, xeml û zêr û zîvên xwe dike nal û bizmar bo hespê evîndarê xwe. Ew ne tenê ji bo evîndarê xwe, dikare bo hespê evîndarê xwe jî tiştên xwe yên bi qîmet pêşkeş bike. Hefsê Xanim ji dilê xwe yê bi hesreta pismamê xwe distirê û dibêje. Were lêlê, were lêlê, were lêlê, ez ê rabim nivînan raxim, balgiyan bidim ber pale. Ez ê kembera xwe bişkînim, ji hespê gênc Xelîl ra bikim nal, bazinê xwe bişkînim, bikim hûrde bizmare. Ez ê biskên xwe bibirim, bikim reşme, dox û serhevsar e. Gênc Xelîl bînim siwar bikim li kumêtekî tal e. Bila ev nîşan di nava Osmaniyan de bête xware, bila nebêjin, Pismamê min Gênc Xelîl siwarekî Kurd e, çendî bêkarûbar e. Şevekî tarî yê demsala zivistanê. Hefsê xanim ya bi hesreta dîtina pismamê xwe ye, dinêre vaye dengekî nexweşok ji derve tê. Bang dike dibêje tu mêvanan qebûl dikî? Hefsê xanim dibêje ser seran ser çavan û ber bi mêvanê xwe ve diçe. Genc Xelîl dibêje zêde nêzî min nebe. Ji ber ku ez nexweş im. Nexweşiya min jî giran e. Ez naxwazim tu bi nexweşiya min bikevî. Hefsê xanim nû fêm dike ku mêvanê wê Genc Xelîl e. Pismam û evîndarê wê ye. Genc Xelîl ji ber nexweşiya xwe ji hal ketiye û êdî ronî di çavê wî de nemaye. Heta baş Hefsê xanim jî nabîne. Hefsê xanim bala xwe dide pismamê xwe dibîne ketiye çi halî. Gelekî ber Genc Xelîl dikeve lê Genc Xelîl nahêle Hefsê nêzî wî bibe ji bo ku ew jê nexweş nekeve. Genc Xelîl dibêje, Dilê min pir teng bûye bo evîna min û welatê min. Eger tu ji min re stranekî bêjî ez ê pir kêfxweş û dilrehet bibim. Hefsê xanim bi dilê xwe yê bi kul, bi dengekî zîz û dilsoj dibêje. Were lêlê, were lêlê, were lêlê, ez ê rabim nivîna raxim, balgiyan bidim ber pale. Ez ê kembera xwe bişkînim ji hespê gênc Xelîl re bikim nal, bazinê xwe bişkînim jê re bikim hûrde bizmare. Ez ê biskên xwe bibirim bikim reşme û dox û serhevsare. Genc Xelîl bînim siwar bikim li kumêtekî tal e. Bila ev nîşan di nava Osmaniyan de bête xwar e. Bila nebêjin pismamê min Genc Xelîl siwarekî Kurd e çendî bê kar û bar e. Dema Hefsê xanim strana xwe diqedîne Genc Xelîl rihê xwe teslîmî Xwedayê dilovan dike û bar dike ji dunya fanî. Ji wê demê ve bi dengê dengbêjan Genc Xelîl û dotmama wî Hefsê di karwanê evîndarên nemir de cihê xwe digirin. Hepsê dibê yan Xwedê dilê min gelekî wan Genc Xelîl Kurmamê min ji welatî xerîban xurbetê gelekî nexweş ez ê rabim nivîna rayxim qesqesê ela nas balî fadên me berfalim ez ê rabim bazinê xwe bişkêrim ji bo hespê Genc Xelîl bikim me nale xizima pozê xwe dexim jê re bikim me hûrde bizmare Biskêt xwe bibirim ser eşma ez pê Genc Xelîl ra bikim me daxwadar efsane Genc Xelîl kurmamê xwe bînim siwar bikim li kumêtekî tal. Gava berê xwe dide welatê xerîban li gurbetê li meydana Şamê li nava Osmaniya tê fexarê. Berê bira kese loma. Hepsê digot rabim qelûnekî bo pismamê xwe dagirim qelûnekî zer nîşanî baskî Stenbol e modelî karebar e. Ez ê rabim mişarî bînim bi birindarî heyzeran e. Ser qelûna geç xelîl kurmamê xwe daynim dilo nemayê. Belê me mîsal hewsa le pismamê min ketî ser dest biyê rohmiya. Bi tirkî buyurun efendim qelû li te re nemayê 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 nemayê. De baş û genc xelîl kurmamê xwe bê.